Di civînek ASEAN de li Cakarta Endonîzya, Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken bal kişande ser wê yekê ku Amerîka wê bi endamên ASEAN re nerînên herêmek Hîndû-Pasîfîk ya azad, vekirî, dewlemend, ewledar, bi hevregirêdayî û berxwedar parve bike. Lê Myanmar endama ASEAN bi egera rêznegirtin li rêkeftina du salî ya junta bo ragirtina tundîtîjiyan ya kûdetaya leşkerî ya sala 2021 ê rî daye ji civînê hat berbendkirin. Wî sebaret pirsgirêkên Myanmar û Korya Bakur got. As the military regime in Myanmar continues to commit atrocities. Di demekî de ku rejîma leşkerî li Myanmarê li ser kiryarên hovane û têkdana aramiya navçeyî berdewam e, di civînên îro de piştgiriyeke berfireh ji bo berdewamiya guşarên ser rejîmê ji bo bidawîkirina tundûtîjiyê û cêbicêkirina sozên xwe di çarçoveya lihevkirina pêncxalî ya ASEAN de hebûn. Her wisa, bernameyên çekên kujer û mûşekên balistîkî yên neyasayî yên Korya Bakur. Pispor dibêjin qeyrana Myanmar Yeketiya ASEAN ceriban ku Çîn bi tundî palê bi cîranên xwe yên bejayî dide ku bi leşkerê junta ya Myanmarê re têkeliyan çêbikin, her wisa Tayland. Ez bêjim rolê mezin li vir ew e ku asta bandora ku Çînê li ser gelek welatên cîran heye û hewldana wê ya ji bo vegerandina leşkerî ya Myanmar zêdetir bo paldana welatên cîran e. Da ku pêngavên xwe di şert û mercên siyaseta leşkerî de pêş ve bibin û bazirganiyê bi leşkerî bikin. Her wisa Blinken got çi nîşan nînin ku Rûsya amade ye beşdarî dîplomasiyek watedar bibe da ku dawî bi şerê xwe yê bêserûber li Ukrayna bîne. Raporta Cindy Saine, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.